Piştî borîna zêdetir ji heyvekê û mana genimê cotyaran di sirayê de, Saîlwa Zaxo dest bi wergirtina genimê kir ku rojane nêzîkî 50 trombêlan lê vala dikin. Lê gileya cotyaran ew e, rêjeyeka zor ji genimê wan nahête wergirtin. Weko dibêjin çi cihek nemaye wan gazinda xwe negihandiye. Lê bê mifa bûye û qaymiqamê Zaxo jî pê gotiye genimê we ji kayê bi bihatir e. Sal cefa bî, herekî ji me kemiyek dexlî bû meha çî piçek çî gelek. Me êna de ber derê Sayluyê ew ji her liba çû jû ve seyara çû jû ve du çar sadî vala nakin hemî refistin û derêxin. Dîvayê qeymeqamê Zaxo te me gote dîv şiyanê xwe haykariya me hîn bişên nisbet fehsê da bikin ê bêjin me genmê xwe bifirşin rêza kayê ji kayê girantir e ê hû bêjin me. Heke felah vî rengî bit felah nehate ji çeng gotiyenê hemayê hate ji çir berhanê ji dest û pî jê lê hatin birînê. Herkî ji me germê bû hate heqê gaz û kîmya tiştê me nagiret qeymeqamê bû me bêjit germê xwe bifroşin rêza kayê. Xwedê ji par xirabtir e. Hemî refs e. Deh seyare seyarek selim nabin. Hemî refs e. Ma have germe hê. Heb ev ne ne germê par e. Nefsî par e. Ha. Di berê xwe bidê. Hemî refs e. Ma felah çi bikin? Hindî em dawayê dikin dev qaymeqamî dev zîraê û dev salyoyê feyde naket û hema refsa alemê bixwe firoşit pazî û ev e. Rêveberê Saylwa Zaxo jî didite diyarkirin ji ber kêmiya baran barînê di îsal de genimê cotyaran dihête redkirin û nahête wergirtin. Genimê ev sala baran ji baran kêmbîna barana tesîr gelekê li ser genimê hatî kirinê. Derece yek yê heye wek min gotî te 500 tane derece yek me heta nike wergirtî. Û teqrîben 500 ten derece du sê û seyarê trafis jî teyîn ew jî ji ber kêmatiya weznê wan seyara kêmatiya weznê genimî û sinikê nav genimî de ji 82 seyara ji dîwera me wergirtîn heta yanî heta dihî yê du roja ji 82 seyara teqrîben 20 seyareyê hatî rafizkirinê. Saîlwa Zaxo salane şiyanên wergirtina 25,000 tenên genimî heye û ji wana 15,000 di nava benzan de û 10,000 jî li gorepanan dihête valakirin. Lê di îsal de bi sedema kêmiya baranbarînan û gîro wergirtina genimê cotyaran ji layê Saîlwê ve ziyanên zorên madî ber bi cotyarên Zaxo keftîne û daxwaza qerebokirinê dikin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.